بله تماشاوانین هنجا اف بویرا گرینگ جبوی روجاوای کردستانی گورو دایی رو بروبونا ارتشا سوریه لگل هزین هفپیمانان سیاست مدار احمد علی دوسلدورف لگل منام دی نرخاندنید وی بابتی ده بکن که احمد دم باش بوته که احمد دست بی که داش بی پرسی دست بی بکم گلوم آلوزین دناف بینا امریکا و سوریye'de gehiştina astek bilintir guherînek de rûbirûbûna hêzên hevpeymanan û artêşa Sûriye'de dibe ti çawa de nirxîne? Roj baş, silav û rêj ji te û ji hemû temaşevanan re. Bêguman e got hêzên hemahengî ê nanetewî serpiriştiya Amerîka û bi alîkariya hêzên demokratî Sûrî dewriyê xwe û gerê xwe yî normal dikin her fetrakê. Ev bûyera îro ne cara yekemîn çê dike yanî lê Amerîkî bersev nedan ev serê salekê piştî ew bûyera got bin navê yanî Garner perî salekê Rojhilatî Furatê kirin Amerîkî derbi gelek xort li wan xistin ji vê gavê de hêzên hikûmeta Sûrî û ê bi ser wê ve nima tişên wilo dikin lê li vê fetra talî de ew mehwerê esîtana yani Rusya û Tirkiye û İran û nîzamê Sûrî hewl didin got hêzên demokrat perçe bikin hêzên Arab û eşarê Erebî mobilîzîr dikin dijî Amerîkya û dijî hemahengiyê û dijî Kurda hesren û qesede. Ji ber wê yekê ev dibêjin û ev bûyer wek encame ji van hewldanê got dixwazin got hêzên navnetewî di herêma me de lawaz bikin. Wilo Amerîkî û hêza nîzamê Sûrî ticarî li hevhatin navbeniya wan çê nebûbe. Kekê Ahmed Niha şêwirmenda Serokê Sûriyê Bûsêna Şaban duhî dest nîşan kir ku artêşa Amerîka divê ji Sûriye derkeve. Amerîka hêzên hevpeyman divê ji Sûriye derkevin ancak biriyekî wilo dikarin danûstandinê li gel Amerîka bikin. Li gora behweriyata Amerîka bê hêzên hevpeymanan be mercek wisa ya rejîma Sûriye li ser Xwedê qebûl bikin? Na bêguman e. Amerîkî hatinin got şert û bercê xwe Sûriya nû resim bikin. Ne tenê herêma me. û nahêlin ticarî jî got serkeftina ser yanî em bêjin desthilata Sûrî gotina talî bêjin. Bêguman e ev tiş ev gotinê Erdoganên jî. Baş e kekê Ahmed Niha hêzên hevpeymanan daxuyan yek belavkirin piştî vê bûyera îro rûdayî artêşa Sûriyeyê bi hêzên dagirker bi nav dikin. Her wiha hevkarê min Ekrem Salih ragihand ku di pêwendiyên xwe de hêzên Amerîkî hêzên hevpeymanan her car hêzên Sûriye wekî hêzên dagirker bi nav dikin. Wateya wê ti çawa de nirxîne? Ji Sûriya û hikûmeta Sûrî tê xwestin got her Sewrî li Îranî bi nav bike hêzên dadinker, hêzên Erdogan bi nav bike hêzên dadinker. Rusya dawe kirî rast hatî got alîkarî nêzîn bike. Lê di hundirê Sûrî de şerê navxweyî çêbûye, şerê ehlî çêbûye. Bûye herêmekî ji bo got her yek hêzên navnetewî destê xwe tê diwerdin. û Amerîkî nahêlin yanî wek hêzekî serhêz nemra yek nahêle got İran û Tirkiye û nîzamê Sûrî û bi alîkariya Rusya bê gotina talî di hundirê Sûrî bêjin. Kekê Ahmed her du vê çerçeveyê de dixwazim îşte bipirsim Niha. Kompanya Amerîkî bi erêkirina
ئادمیستراسیۆنا ئەمریکی لەگەل ڕێبەبریا خەسەر لە ڕۆژاوایی کوردستانی پەیمان ji بۆی پەترۆلê ئیمزە کرد دیارێک و ئەف حەودانین ئابۆری لەگەل ڕۆژاوایی کوردستانی دکارێک و بەردەوامییا wê ji hebî watê ew ê tu çawa de nirxînê gelo Sûriye dê bikaribe vegerê heremê û dest dêne ser rewşa ewleyî, aborî, desthilatî ya Rojavayê Kurdistanê tu çawa de nirxînekekê Ehmed? Ez nirxînim ji ber ku bidebt Sûriye nehazir qebûl bike serxwebûna îkonomî û ya em bêjin îdara xweser û Sûriyek nû qebûl nake Sûriya kem qebûl dike û hêzên namnetewî Sûriya kem nima qebûl dike nîzamê kem nima qebûl dike çû derbas bû hing yek haltenê dewleta Sûrî û hêzên yan jî kontrolê dewletê bê herema me wextê gof nîzamekî fîderalî qebûl bike ji heremê re û xelkê heremê îdara xwe bike û behra xwe ya petrolê û enerjî li gor haceta heremê belav bike. Her divê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim kekê Ehmed niha diyalogeka Kurdî gobriyê ve diçe heye. Heman demê hesê de jî enekese jî peywendiyê wan li gel pêk hatên li ser erdê Rojavayê Kurdistanê bi awayekî gelekî berferehêk û belavin hene. Hesê de jaliyê xwe ve enekese jaliyê xwe ve bereyên li gel pêk hatiyên din pêkanîne. Di Sûriya nû de tu çawa de nirxîn yanî dikarê statûya Rojavayê Kurdistanê bibe statûyeke xweser tu çawa dibîne tu çawa de nirxîne ji wê alternatîvê baştir tune bo Sûriya giştî pêkhatiyê herema me bi piraniya tebî herema Kurdistan û başûrî Kurdistanê Kurdistana me Rojava qezdê me Ereb lê henin Ermenî lê henin Sûriyan lê henin wek bira yanî bi sedê sala Kurd bwana dijî lê dema ku behsî hatin fitneyî kirin çavsorî ser Kurda kirin ji ber ku Kurd pêkhatiya hey pir di wê bakurî Sûriya gişî ji Lazqiyê heta em bêjin girê navçe derka hemû ev Kurd li wê de welatê Kurdayê û li wir îdara got heye îdara gelek tolerant e û ez bawerim piraniye Ereba û Sûriyaniya îdara Kurdî qebûl dikin li hember îdara behsiya di Sûrî de. Belê gelekî spas birêz Ehmed Elî siyasetmedar ku ji Düsseldorfa Almanyayê tu li gel me. Zor spas ji we re jî gelekî.